Birêz Mihyedîn Mizorî berpirsê peywendiyên li Qaçarda Partiya Demokrata Kurdistanê li Mûsilê digel me ye. Kak Mihyedîn dema te baş be. Êdî di çarçovê vê serjimêriyê de gelo we çi kiriye rê karê Baş tu qurban selamet bî inşallah. Zor spas ku xelk vegerine wêrê û xwe tomar bikin. Zor spas. Deng têt? Deng têt, kerem ke. Xwe dibû. Deng nema. Zor spas bo cenabê te û bo bînerêt Kenalê 24. Spas bo te jî. Bi rastî me wekî kadirê Partî Demokratî Kurdistan me geşeka baş me çêkirî bo xelkê xwe li vê deverê de. Ew xelkê hatiye awarekirin li parêzgeha Neynewa, çi li Şingarê, li Sinûnê, Sîbaşê Xidir heta bê bo minteqa Wanê û daxilî Mîsil de û biçî bo Başik û Barzan û we derûberêt Hemdanî û Bertile heta rêka Mexmûr jî xelkekî me bi rastî bo hatina da piştî hatina DAIŞ'ê evî xelkî yê aware bûyî çi nav Herêma Kurdistanê de çi Hevlêr çi Duhok çi Akirê û derûberêt Berdereşîna. Ev xelke hemî ew e ku Kurd e bi xelkê sinorê bajarê parêzgeha Neynewa de. Lê bo bedaxewe ev xelke nekariye careke dî dûr dest welatê xwe û warê xwe ve li parêzgeha Neynewa de. Çi ku hinde eger bûyne, egera yekê ya Şingarê wez'ê emnî neyê misteqir bûye, xedemat nebûyne li parêzgeha parêzgeha Neynewa. Xedema biçilekîne, xelkê me li Şingarê heta nûke di kampa de maye. Li heman şêwe jî daxilî bajarê Mîsil, ew kurdên me jî daxilî bajarê Mîsil hatine aware bûn. Ew ne bi rizamenda xwe çûne, bin zextekê ve, bi tehdayekê ve yê hatine veguhastin ji daxilî bajarê Mîsil bo Duhok û Hevlêr û dewrûbera wan menatiqên me yê Herêma Kurdistanê. Ev rê ev serjimêriya tê tekirê bi rastî bo me cihê metirsiyê de ye. Çimkû xelkê me neyê akinciye li cihê xwe, neşê dibêjîtin ku ez Kurdê nîva bajarê Mîsilê me yan jî Şingarê me yan Mexmûr im yanî Başik û Barzana me. Bi rastî ev mesele geleka giring e, lazim e xelkê me bête hişyarkirin ka dê çawa şêtin xwe amade ketin evroke bêtin xwe tomar ketin vê prosê de da bizanîtin nizba Kurdî çende seraserî parêzgerê ne were. Belê Kak Mihedîn, helbete partî weke hizba piranî li sinûrê parêzgeha Neynewa û erkê hizba ye jî. Hizbatiyekî şerkê nû ew e huşyarkirina xelkî ye, dirustkirina raya giştî ye ser taybetî van pirsên nîştîmanî ku yên giring û hestkar in. Kewata we çi kiriye gelo ku ev xelkê bête tewîyekirin, huşyarkirin ke ev e pirseke mesîrî ya çarenivîsaz e pêwîst e tê de beşdar bin? Bêguman. Bêguman me wekî Mekteba Rêxistina Parêzgeha Neynewa û Leqa 14 û Leqa 17 û Leqa 23 ser astê kadirê hizbî, çi li astê lijnên mehellî, çi li astê rêxirawa, çi astê kartê me, me xelkê xwe yê hoşdar kirî, me xelkê xwe yê aşne kirî ku ev prose proseka giring ya neteweyî ye bo ayîndê me li madê 140 e bo ayîndê Kurda û niştîmanê Niştîmanê vê kurdperwerî ka dê çawa şêre parazdin. Ev kadire ev rexkiralê vê hefteyê jî de hemî kadirê me li ser yek ser sinorê xwe de yê çûye nav xelkê xwe de û wî xelkî jî yê tewîyet ket û tesqîf ketin ku ev prose bi proseka niştîmanî ye û em lazim e herêk layê xwe ve şayet me çi ne ku em biçîn li cihê xwe xwe tomar kein de em şê sibahê bêjîn ku em xelkê vê parêzgeha Neynewa de. Her çend e hindek proseya birêveçûyî lê xelkê me jî gelekî vegeriya ser cihê xwe, hindek jî neşiyane ku bine cihê xwe de. Belê dîsa ew xelk jî me aşna kirî ku bêjine wî xelkî jî her cihê tu lê lazim e tu dokûmentê xwe ku ew ê nivîsiye ser parêzgeha Neynewa de bêjiye wî kadirê wê serjimêriyê belê ez xelkê filan nahiyê me filan qezayê me daxilî parêzgeha Neynewa ev rûke ez hatime veguhastin îcbarî ez hatim ve akincî bûyme ez xelkê parêzgeha Neynewa me. Ev milahaza hemî kadirê hizbî yê hatiye tesqîfkirin û tewîyekirin bo vî xelkî ku vî xelkê jî pê agedar bikin. Belê Kak Mihedîn, Berpirsê Liqa 23 ya Partî li Qaraçox li Mexmûr mêvanên bû demijmêrne. Ewî gotî me rêkar girtine ber her kesekê bi zivrît bû deverên xwe yên eslî yên madê 140 hatin û çûna wî, dabînkirina xwarin û vexwarin û cih hemî stoyê xwe vegirtiye. Heta Rêkxirawa Xêrxwaziya Barzanî jî serpereştiya vê prosesê dike. Tu zanî jî xelkê aware dibe şert û mercê jiyana wan hinekî bi zehmet bin. Ji bo ku vegerin van yek du roja, gelo hîn dê çi kem bi wan? Asankariya dê çi kem bi wan? Me wek xelkê xwe me agiraki her kesekê şiyan hebîti ku bişêtin biçite cihê xwe, me hemî amadekariyê dikirîn bo yê xelkê xwe, çi qutabî bî, çi mamosta bî, çi karmend bî, çi. Ku nabêjin cotyarek bîtin hindek xelkê me bi rastî nîştîmanperwer e we wî xelkî xwe amade kirî ku dête cihê xwe de bes hindekê hey menatiqêt ew lê wekî bo nimûne Şingarê mintiqeka ne ya amin e nahiya emnî de ev xelkê me yê Şingarê li kempa de nikarê bîtin desta cihê xwe çiko metirsiyeka di navbera dest de hey îhtîmal hey tuşî meşakilêt Yê emnî bin. Lê menatiqê dîtir xelkê Başîkê hemiyê vegeriyaye ve, xelkê mintiqa Hemdaniyê Bertila yê vegeriyaye ve, ekseriya xelkê Wankê zê vegeriyaye ve çê nav mal xwe de. Yanî xwe ame ê xelkê çît in. Bes xelkekî me yê hey evrike neşê biçite Sinûnê, neşê biçite Şingayê, neşê biçite Sîma Şêx Xidir, neşê biçite va menatiqê ev ê Heşda Şe'bî lê desthilatdar û we dam û dezgayê hikûmetê li wê dikê. We hinde ehzabî dîtirê ne şer'î di minteqê de ne. Xelkê me yê Şingar geleka bi zehmet e bûyî ku şêtin biçît wa di roja wêrê bimînî. Çunku di roja wêrê mînî di li kêrê mînî tin. Ewî xelkî ne li wêrê xaniye ne mala ne çi ye we îhtîmala jî Alternatîf çi ye? Bedîlê vê yekê çi ye gelo? Ew xelkê çi bike? Eger ev deverê dît. Ev bedîlê vê eve ye, ev xelke lazim e wextê xwe tomar ketin her cihê ew lê dibêjtê eve nasnama min eve dokûmentên min ez xelkê vî gundî me ya ez xelkê vî bajarî me ez ê hatî me veguhastin bi îcbarî nek bi rezamenda xwe ez ê hatî me vêre ev rike ez ê vêre jim lê nifûsa min xelkê vî gundî ye li Sinonê ye xelkê vî gundî ye Sîma Şêx Xidir e xelkê vî gundî ye li Şîmalê ye xelkê vî gundî ye li daxilî Şingalê de ye em xelkê vê minteqê ne eve dokûmentên me Delîl û îsbat wê de nivîsiye herêkî nasnameya nivîsiye ka wî ledawî kêrê ye. Ew ya muhîm e wa melûmatê xwe yê heqîqî yê berê xelkî ve bûye dete wî tîmî da bizanîn ku eve xelkê vê kempê nîne, xelkê wî bajarê, xelkê wî gundî ye. Ya giring ew e ku xelkê me her ki cayekê lê bîtin, di nav bajarê Dowekê de bît yan Hewlêrê bîtin yan Amêdî bî ya Zaxo bît ew ê hatine awarekirin ewa dokûmênta nîşa bidin û bêjinê eve cihê me nîne em lê Cihê me yê esasî yê eslî ew e, em xelkê parêzgeha Neynewa li filan gundî ne, li filan nahiyê ne. Bale. Çiku li ser dokûmênt wan nivîsîne ekseriya wan ser cinsiya nivîsiye, ser cinsiya Iraqî nivîsiye, ser hewiya niştîmaniya nivîsiye ku wîladeta wî kîrê ye. Bo nimûne yek ji wan ez im. Nifûsa min ya ez xelkê Duhokê me, ez li Duhokê dijîm, bes wîladeta min Mizûrî, Şêxa Neynewa ye. Ez dibêjim ez xelkê vê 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 nahiyê me û vê qezayê me, vê parêzgahê me. Belê. Kewata Kak Mihêdîn bo çalakê îdarekirina parêzgeha Neynewa bi taybetî rolê Kurdan li şêwazê îdarekirina vê parêzgehê ku tu zanî parêzgeha Neynewa girîng e, umqê emnî û stratejîya bo Herêma Kurdistanê hevsindûrê Hewlêrê û Dihukê ye jî. Û xelkê Neynewa bi taybetî Kurd yanî xwe tomarkirina wan li wêrê, bilindbûna rêja wan anku vegeriyana rêja heqîqî ya Kurdan li parêzgeha Neynewayê çend destê we pêtir veke bo çalakîya îdarekirina rewşê? Belê bêguman parêzgeha Neynewa sinorê wê sinoreke teqrîben 180 kîlometre ser Herêma Kurdistanê ve ye. Emniyeta parêzgeha Neynewa emniyeta Herêma Kurdistanê ye. Ekonomiya parêzgeha Neynewa ekonomiya Kurdistanê ye. Siyaseta parêzgeha Neynewa siyaseta Kurdistanê ye. We ev roke jî berpirsê leqê pêşwaziya mecmûeka xelkê ya kirî mamostayê me yê Kurd di daxilê bajarê Mîsil de we xelkekî dî me yê dîtî ew ê ku nûket a kincî de li Mîsil. Ew gelekî bi hemas jî ew ê tên camê re yê pisyar rênimaya dikin. We ew jî em ê li gel taxivîn ku vî xelkê ew e ew ê a kincî daxilê Mîsil van ehyayê sekenî çi li Heyê Cezayir e çi çi li Kerame ye çi li Nebî Yûnis e çi li Canib el Eymen e mintaqa Zincîliyê ne ev xelkê hemî Birayên me yê Goyî ne, birayên me yê Omerî ne, Berwarî ne, Zêbarî ne, Herkî ne, Mizûrî ne, Sûrçî ne, Silêvaneyî ne we îla axirî. Ev eşayîre hemî xelk ne wek ku du bajarê Mîsirê vala ye. Xelkê lê hey û ev xelke jî ev rike bi tenê min bi tenê nêzîkî heftê heta heştê kesa min ê dîtîn vî baregayê leqê we min çavpêketina gel kirî we ew jî ew in camê ra jî yê tên ku dê dika çi biken. Eva jî xelkê hey xelkekî mirovê tu wa jî yê tên yê tu aware bûn çine Duhokê. Yê hatine defwan ka ewan jî ka muhawerê xwe hemiyê dikin camê re. Xelkê me yê Kurdê me yê mîsil ruheka neteweyiya Kurdî geleka bi quweta dilepî de hey we zanin jî kanê metirsiya vê serjimêriyê çend e. Bêguman ew gelek ji me peroştir e bo vê proseyê lewma yê dîvçûra serketin û kaçipketin. Kurdê me yê mîsil Kurdeke nîştîmanperwer e. Bi rastî Kurdîniya xwe gelek şanazî pêketin We kurdîniya xwe jî dante pêş hemî tiştî. Lewra xelkê me evê aware jî pisyar ke ka em çi bikin. Me jî hemî asankarî li bo kirîn û em hazirîn jî. Heke xelkek jî bête ji Duhokê em hazirîn jî heke bo cihekî bo bînin, rêkekî jî bo bînin ku bête di bajarê xwe de, nav bajarê Mîsir de. Xwe tomar kirin çiku ev tomarkirina ev sale ew dibêjin tenmiye ye bes tesewira min eve dibîte îhsaeka bi diristî dibîte îhsaa sala 2024 ê û li ser vî esasî jî dê dê hemî rênimayê ne eşkera kirin û çend hisa parlamentarê parêzgeran newa bî çend hisa wî dî ya meclisa mihafazê bîtin û qeza û nahiya eve geleka giring e bo me Belê belê gelê spas. Bideyn û ser rawestîn û devşên vê rêzê kêm nekin. Birêz Mihîdîn Mizorî, berpirsê peywendiyên Liqa 14 ya Partiya Demokrata Kurdistanê li Mîsil, em deverê dibêjînê Mîsil erê. Gelê spas kak Mihîdîn.